Îro yekê Gulanê ye roja cihaniya karkeran e. Di vê rojê de li seranserî dinyayê çalakiyên cor bi cor têne lidarxistin. Li gelek welatan karker di vê rojê de xwenîşandanan li dar dixin û daxwaza mafên xwe dikin. Her di vê rojê de bi taybet li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê niha ber bi hilbijartinên Parlamentoya Tirkiyê ve diçin. Xwenîşandanan li dar dixin li gelek bajaran. Li çend navçeyên Stenbolê jî alozî navbera xwenîşanderên karker her wiha polîsan de derketin. Li Başûrê Kurdistanê û Iraqê jî çalakî û xwenîşandan di vê rojê de têne lidarxistin. Roja Cîhaniya Karkeran li piraniya welatên dinyayê bênvedana fermî ye. Li gelek navçeyan jî çalakî bi vê helkeftê têne lidarxistin. Ev dîmenên hûn dibînin li ser ekranên Rûdawê bi awayekî zindî ji we re têne veguhastin ku dîmenên Sendîka Karkerên Tirkiyê ye ku li bajarê Stenbolê di xwenîşandanan de rûbirûyê polîsan dibin. Li ber ku karker dixwazin çalakiya xwe li qada Teqsîmê li dar bixin, lê li Stenbolê hikûmet naxwaze karker li wê qadê xwenîşandan bête kirin û meş hindek cihên din destnîşan kirine, lê karker îsrar dikin ku li wê derê be. Ev xwenîşandan her wiha çalakiya Yekê Gulanê di demekê de ne ku Tirkiye ber bi hilbijartinên parlamentoyê ve diçe, loma jî ji ber rijbûna karkeran li Stenbolê heta niha li bêş çavên rojnamevanan bi dehan karker û xwenîşander ji bal polîsên Tirkiyê ve hatine girtin. Polîsên Tirkiyê di demekî de pêşberiya van çalakiyan dike ku di çend rojên derbasbûyî de pakêca ewlehiyê Li parlamentoyê hatiye pejirandin ku polîs dikare ji bo dema 24 heta 48 saetan kesên bigire kesên xwenîşander bixe bin çavan de û piştra jî dikare lêkolînan bi wan re dest pê bike. Wek dibînin gaza rondikrêj her wiha gaza îsotê bikaranîye li dijî xwenîşanderan, guleyên plastîkî jî têne bikaranînan dijî xwenîşanderên li Stenbolê. Ev cade hûn dibînin ku ya yek ji cadeyên Teqsîmê ye li Stenbolê ku qedexe kiriye xwenîşander lê bête kirin lê kedkar û xelk Israr dike bi encamdana xwenîşandanan tevî girtina wan jî lê hê ew berdewam xwenîşandanan dike.